Di çarçoveyê yan bijin di dema kabîneya niha ma Hikûmeta Herêma Kurdistanê de Serokwezîr Mesrûr Barzanî beşdarî di dehan korbend û mîtîng û mehfelên cîhanî de kiriye. Çalakiyên cor bi cor hebûyne ji bo bihêzkirina peywendiyên Herêma Kurdistanê digel wan welatên ku guftûguwan digel diketin. Lê di vê carê di vê korbenda vê carê ya bajêrê Dubey ku bi rê ve çû dihî Serokwezîr Mesrûr Barzanî gotarek pêşkêş kir şirovekarên siyasî dibêjin gotara Serokwezîr serbarî vê yekê ku gotareka geleka giring bû û mesajên gelekên zor tê de hebû dibêjin ku vê carê viya hindek mesajan peyaman ji bo cîhanê bişînîtin û karvedanên zor yên mezin li nava Kendavê dirust kîne û li cîhanê jî şiroveyên cuda ji bo gotara Serokwezîr Mesrûr Barzanî têne kirin. Derbarê beşdarîkirina Serokwezîr Mesrûr Barzanî di van cûre korbendan de taybet ev korbenda ku niha li Dubey birêve diçîtin min mêvanek heye birêz Behcet Rêkanî şirovekarê siyasî ji bajêrê Duhokê li stûdyên me dê digel me dabîtin. Zor baş e. Birêz Rêkanî tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê behsa girîngiya gotara Serokwezîr Mesrûr Barzanî bikin ku duhî li Korbenda Dubey amaje pê kirî û behs kirî. Navê Xwedê mezin û dilovan. Êvar baş kak Ebas. Evroke divêt em miletê Kurd xwe bi umêdbexş bibînîn. Serokwezîrek, siyasetmedarek, rûyabînek, jîngehparêzek, diplomatkarekê serkeftî, hikûmranekê reşîd, Xoragirek li ber hemî qeyranêt êk dîv êkî id rûberûêt kabîna neha Hikûmeta Herêma Kurdistanê bûyn, çi ji layê navxweyî ve, çi ji layê derekî ve, çi ji layê eqlîmî ve, çi ji layê ew babetêt giştî ve yêt şerê cîhanî û şerêt vê manteqê hatîne kirin ku ev hemî bibûyne sebebek, bibûyne qeyran dîv qeyran li aristeyî kabîna rêzdar Mesrûr Barzanî bûyne, lê bi mena kelîme serokwezîrekî xweragir bûye û şaya teheddaya hemî belhangariya biketin evê rûberûyê vê kabînê bûyne. Kak Mesrûr Barzanî êk ji wan karekterê here bi hêz e di nav mehfelê dewlî de wextê kesayatiya wî çi di panelekî de yan lûtkeyekî de yan konferansekê dewlî yan yê ne xêrî dewlî tête bangeşekirin. Bi çavkê hemî kamîrê dinyayê li ser kesayatiya vî serokwezîrê bi hêz. Çunku li menteqa Rojhilata Naverast hemî ev ev ku dibêjin nerehetî û nearamiya hey ku dê nexşê cîhanê hemiyê bi xwe ve girîtin, destpêka wê Rojhilata Naverast e. Şer li ser Rojhilata Naverast tête kirin. Şexsekê wekî Kak Mesrûr Barzanî ku dihî bi curet, Çunku li mehfelê dewlî de xelk wextê gotar re pêşkêş dikin berjewendiyê xwe diparêzin. Lê Kak Mesrûr Barzanî êk ji wan kesa ye berjewendiya miletê Kurd berî her berjewendiyekê diparêzîtin. Duhî ku ne babet ne ew bûye ku Behs lê bête kirin. Cara Kak Mesrûr wekû panalistek hazir bû. Lê duhî eger me dît, cihê şanaziyê bû ku wekû gotarbêjeke serekî di wê lûtkeya hikûmetê Dubey hate bangeşekirin û gotara xwe pêşkêş kir. Di gotara xwe de jî ne behs ne behs li çarenivîsê gelê Kurd kir, belkû lê hemî ew gelê sitem lê tête kirin, nexasime gelê Felestînê. Çi wekû dewleteka, çi wekû miletekê bisurman, çi wekû miletekê yê yê ku dibêjin yê erebî, çi wekû miletekê cîran, çi wekû miletekê zulm lê hatiye kirin. Kak Mesrûr xudan ru'yeka geleka dirêj e. Pêşbîniyê wî gelek û gelek zî têne pêş. Li berî şerê DAIŞ'ê Kak Mesrûr bangewaziyek kir bo Ewropa gotî eger hîn. Li hewara vî şerê tîrorê nehên ev li mantaqê rû detin, şer dihête ber derezînka malê tewe. Fi'len jî piştî demekî kurt ku şer me dîtin çû li nava Parîsê û nava Berlînê û nava li Amsterdam ku çend kurdewê tîroristî hatine encamdan. Lê ewa kak Mesrûr dihî behskirî bû hemî ereba bû hemî bisilmana gotî eger Berî 80 sala heve kêşa Felestînê çareser kiribû, ev rûke Xezze nedikefte di vê qeyranê de. Serokwezîrekê yê xudan xudan helwîstek ne bû manteqa xwe, ne bû Kurdistanê, belkû bû deverê xirê. Çunku hemî peyama wî di hikûmeta wî de ew bûye ku Herêma Kurdistanê nabîte gefek li ser vê manteqê, belkû hemî gava dê bîta manteqeyek ku hemî dişên li vêrê dewrê xwe bibînin. Û çend mesicekê yê wazih di wê gotê re de bûn. Êk ji wan mesica mesicey bû ku bi daya Iraqê erê eva me behs kirî divêtin hizir tê de bikene ve mesiceka mujteme'ê dewlî bû, mesiceka Ya ev dewletên cîran û yê eqlîmî ev ê li wêrê li wêrê amade bûbûn. Ev mesice gelek yawaza bû. Fi'len ev karîgeriya wê bi xwe gelek û gelek hebû. Duhî eger te temaşe bikir bîtê berêwberê lûtkeya hikûmetekanî Dubey gotî cihê em şanaziyê dikin ku Kak Mesrûr wekû Serokwezîrê Kurdistanê li wêrê Yê amade ye. Eve ye eva şanaziyê pê dikin. Çunku ru'ya wî ne bes bo Kurdistanê ye. Ru'ya wî belkî bo vê manteqê hemî ye. Zor baş e kak Behcet. Te jî amaje pê kir ku gotara vê carê ya Serokwezîr Mesrûr Barzanî gotareka ciyawaz bû. Ji rovekarên siyasî jî amaje bi vê yekê dikin ku serbarî vê yekê ku gotareka ciyawaz pêşkêş kir, gotareka karîger bû. Lê pirs eve ye, Ev dem yê arîkar bû ji bo ku serokwezîr di vî demî de vê gotarê araste biketin, van mesican araste biketin. Kak Mesrûr li Delîva digerîtin ku bi ruxsînîtin bo Kurdistanê. Kak Mesrûr li demê karekterekê serekî di nav hevpeymanan de li şerê dijî DAIŞ'ê wekû kesekê pirî zanyariyê emnî ku alûgûr dikirin gel hevpeymana Kak Mesrûr çend delîve ruxsandin bo hindê hemî hêzê hevpeyman piştgiriya Herêma Kurdistanê bikin. Kak Mesrûr li Davûzê jî hemî pêkolkirin ku biznisman û berlêndera bînte Herêma Kurdistanê. Kak Mesrûr ev rûke jî li Dubey ev babete azirand çunku evê evê me kêşe li gel heye dost û dijminêt me li nav vê mehfela dewlî de bûn û ku dibêjin karekterê serekî jî yê li vê mentaqê li vê mehfelê de amade bûn. Êk ji wan berêz Serokkomarê Tirkiya bû ku ev rûke bi germî pêşwaziya wî lê kir berî çend demjimêreka. Şivê dî mêvanê şexsî yê Serokê Îmaratê bû. Li gel berêz Serokê Komkara Erebî civiya. Wextê Kak Mesrûr axiftineyekê diketin seng û qursiya wî Ne ji feraxek ye. Lewra bibîte cihê serinca hemû kesa. Eger di van mehfelê dewlî de jî behsê Herêma Kurdistanê û mafê çarenivîsê Kurdistanê nehête kirin dê li kî lê hête kirin? Lewra jî Kak Mesrûr sehketê di hemî biyava de ku dê çawa delîveyekê ruxsûnîtin bo hindê peyama xwe wazihane keseke Şerm naketin ji qeziya kurdî, lêve nebûye ji qeziya kurdî, bergîriyê ketin ji qeziya kurdî, çi li Dubey bît, çi li Lenden bît, çi li Parîsê bît, çi li Davûsê bîtin, çi li Iraqê bîtin, çi li Îranê bîtin, çi li Tirkiya bîtin, li her cihê lê bîtin Kak Mesrûr dirûşmekê hey, ew jî Kurdistan, hikûmeta Kurdistanê berev hikûmeteka ya bi hêz biçitin, berev çarenivîsê Xwe biçitin wekî van gela hemya. Lewra jî ez dibêjim belê demekê gelek û gelekê guncayî bû eva duhî hatiye gotin. Zor baş e. Ev hemû girîngîpêdana welatên zilhêz û welatên cîhanê bi pêgehê Herêma Kurdistanê sedem çi ne? Êk ji sedamê tu yê ku em bêjin ev rûke. Ku em wekû miletê Kurd şanaziyê pê bibeyn, wekû takê Kurd şanaziyê pê bibeyn, ev emn û îstîqrara Herêma Kurdistanê ye. Eger te temaşe bikirê dihî Serokwezîrê Iraqê helweşand mêvandariya xwe ku li wêrê hazir nebît, êkiş esbaba çi bû, ev ne emn û îstîqraretiya li Iraqê heye. Êkiş sebeba ye ku ev rûke ev emanet û îstîqrara li Herêma Kurdistanê heye. Çunku Herêma Kurdistanê cihê vehewiyana hemî xelkekî ye. Çi xelkê biyanî, çi xelkê dewrûberê me. Her lafawek, her te'dayek, her qewmoyek li xelkê deverê bête kirin, mala xwe li Herêma Kurdistanê dibînin. Bîte cihê vehewiyana hemî ya bê ku ferq û cudayî. Lan pêkvejiyana wê, pêkvejiyana wê û emniyeta wê li Herêma Kurdistanê ya bûye binaxeyek ku xelk şanaziyê pê biketin. Ev e xalê. Xalê dîtir jî ev berjewendiyê hawbeş em ji bîr nekin. Herêma Kurdistanê mewqi'ê wê cografî çi bû mewzû'êt siyasî, çi bû mewzû'êt îqtisadî, çi bû mewzû'êt emnî, çi bû mewzû'êt hawkêşiyêt balansa Yê dewletê zilhêz li menteqê karîgeriya xwe ya hey û mewqi'ê wê cografî diselmînîtin ku ev rûke hemî bihên tehalufê digel Herêma Kurdistanê bikin. Herêma Kurdistanê jî şexsê cenabê Serok Barzanî û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvan Barzanî şayn balansekî di navbera van berjewendxwaza bikin ev ê li vê menteqê heyn. Ev e jî bi wê diplomasiyetê dizivirî te ve, bi wê pêgehê dizivirî te ve eva Herêma Kurdistanê cêbecê dike. Kak Behcet eger bi kurtî bersivan bide, eva Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dike destpêşxerî ne, rêxweşker e, vekirina dergehên daxistî ne li hember Herêma Kurdistanê. Lê pîwist e li ser Herêma Kurdistanê bi şêweyekî giştî çi bihête kirin ji bo vê yekê ev destpêşxeriyê, ev destkefte ted'îm bikin, bibine lobiyek bo Herêma Kurdistanê di sibe rojê de bi kar bînin. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî ewa şahid van çend sala de kir. Şaya lobiyekî baş çi ji layê biznizê ve, çi ji layê iqtisadê ve, çi ji layê diplomasî ve şa berê xelkê hemiya bide deverê. Kak Mesrûr şa weko tîmek di nav hikûmeta Herêma Kurdistanê de kar biketin. Kak Mesrûr şa gelek tenezulata ji gelek destkeftê di hizba xwe biketin. Kesatiya xwe de biketin bo hindê ev milete miletekî ê girtî bît, bo hindê hikûmeta wî hikûmeteka ê girtî bîtin. Êkiş çend xala ez bo cenabê te behs kem kurtî. Hebûn û beşdariya Kak Mesrûr her mehfeleke dewlî de eger tu temaşe bikeyê wekû grûp çûye. Kak Mesrûr bîr û bawer bi grûpê heye, bi tîme heye wekû tîmek kar biketin. Lê mixabin ewa ez min divê dibêjim Ku ku xelkê ku ku ev partiyên siyasî yê di Kurdistanê çi bikin? Ku ku ev desthilatê cawaz yê di Kurdistanê çi bikin? Ji bilî ku ev berpêkê di heta nûke bo bo vê hikûmet hatine danan, em ev rûke pêdivî bi ê girtinekî ne, em ev rûke pêdivî bi ê gotarê ne, ev rûke em pêdivî bi hindê ne bi demê hikûmeta xwe bikin. Çunku hikûmeta me cihê şanaziye bo xelkekî. Ev rûke Kak Mesrûr wekû serok wezîrekî Dewlî di nav vê mehfelê de yê hazir bû. Ev rûke çawa cihê şanaziyê bi wan, debî cihê şanaziyê bît bo her kurdekî. Ez omêdbexş im bi cenabê wî, destpêşxerekê baş e. Berengariyê zorê dikeftîne di rêka wî de yê ne ku yê derbaskirîn, bedîl jê dibû dîtîne ve. Bernameyê çaksaziyê yê birêve diçîtin. Zor baş e kak Behzad. Dijî gendeliyê ye. Hikûmet hikûmeta me berev muesesetiya elektronî diçîtin. Ez tesewir dikem ev bername û planê hatine kirin li vê mu'temera Dubeyê ku dihêne tercûmekirin bo Herêma Kurdistanê ku bişêtin îstîfadeyê jê biketin. Çawa berê nûke jê kiriye bo henardekirina berhemê xomalî. Ev e jî ji hewl û koşişa cenabê wî bûe ku bi rêka wî yê çi bi şexsiyata wî çi bi rêka. Muesesata dewlî şaye vî berhemê hosayê kêm jî bes hinardeyê van dewletê tir kendavî biketin û dewletê dî biketin. Kesayetiya wî bi îlaqatê take kesî jî yê tu li hatin ev rike bêxite di xizmeta Herêma Kurdistanê de jî. Umêd bexş e bi dahatûyê Kurdistanê. Birêz Behcet Rêkanî şirovekarê siyasî ji Swêdê me li Duhokê digerme bû. Gelekî spas, spas ji bo şiroveyên we.